بزانن گۆ divê tirsa we ji kê hebe. Lê ez ji we dostên xwe re dibêjim, ji wan netirsin. Yên gô bedenê dikujin û ji wê pêve nikarin tiştekî xerabtir bikin. Lê ez nîşanî we bidim, gô hinê ji kê bitirsin. Ji wî bitirsin gô piştî dikuje, dikarê bavê jê dojehê. Erê ez ji we re dibêjim, gô ji wî bitirsin. Ma pênc civîk bi du peran nayên firotin. Lê dîsa Xwedê yek ji wan jî ji bîr nekiriye. Wisa jî hemû mûyên serê we hejmartîne. Loma netirsin, hûn ji gelek civîkan hêjatir in. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.